Niha jî ji bo axaftina xwe bike Serokê Giştî yê Partiya Azadî Birêz Ayetullah Aştî. أستعيذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم صدق الله العظيم سورة رعد آية 11 Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hûn tev de bi xêr û xweşî hatin, ser sera hatin, ser çava hatin. Û em hîvîdar in ji Xwedayê alemê ku Xweda Eze Wecele me teva ji xêra vê meha mubarek meha Remezanê mehrûm neke. Û em cardî hîvîdar in û duakar in ji Xwedayê alemê ku me bi hev re serkeftî bike. Lewra wextê ku serkeftin ne bi hev re bê, qîmet jê re nîne, xêr jê re nîne. Di ayeta pîroz de Xweda Ezze we Celle wiha dibêje, bi kurtayî ez ê ser bisekinim, dibêje kî heta kî ku gelek, miletek, welatek, Heyata xwe neguherê, Xweda Eze we Celle heyata tu kesî naguherêne. Eger kî ku em dixwazin guhertin di jiyana me de çêbibe, lazim e em berî her tiştî ji xwe dest pê bikin, xeletiyê me çi ne, şaşiyê me çi ne, vê zihniyeta ku ema em dewamî hemû tiştî bi dijmin ve girê didin, Li gor qenaeta me bîr û baweriya min ne rast e. Rast e, dijmin dijminatiya xwe dike. Merhemet û hêvî ji dijmin nayê kirin kî? Pekî çima em berxwedana xwe nakin? Çima em hêza xwe bi coş nakin? Çima em hêza xwe girse nakin? Ji bo ku em temamê gelê xwe bi dest xin bi hêz kin û têxine nava vê tifaqa hana de û di hilbijartina de dengê wa bistînin, çima em wezîfa xwe bi rastî bi cidî pêk nayênin, avana jî kêmayiyê me ne divê em kêmayiyê xwe bibînin. Lewra wextê ku meriv tim û tim û tim û tim her car xeta û kêmayiyê dijmin bibîne, xeta û kêmayiyê xwe nebîne, avana dijî edeta Xweda ye. Xwedayê kaînatî Xweda ye. Di kaînatî de kî çi bike edeteke Xweda heye, suneteke Xweda heye. Lazim e ew edeta Xweda, ew suneta Xweda pêk were. Ew edeta Xweda, suneta Xweda di berxwedana jiyaneke bi rûmet de çi ye? Ku beriya her tiştî ew însanê ku dixwazin azad bibin, Ew însan in dixwazin ku ji mezlûmiyetê, ji bindestiyê derkevin, rê û rêbazê azadiyê pêk bênin. Wextê rê û rêbazê azadiyê pêk newênin, Xweda Eze we Celle wa serkeftî nake. Bi vê munasebetê ez dixwazim nuqteke gelkî girîng bênime ziman. Ev mîjiyê ku ketiye civaka alema Îslamê de ku çi tê serê gela û serê mileta û serê însana bê qedera wî bû qedera wî pêk hat. Ev zîhniyet ne zîhniyeta Xweda û pêxember a. Ev zîhniyet zîhniyeta Muawiye ye wextê ku Hesen û Huseyn kuştin wa şehîd kirin ku qedera wa bû ma gunhê min çi ye. Ev zîhniyeteke ne rast e. Qedereke nivîskî ku însan wê taqîb bikin nîne. Belkî kiryarê me, biryarê me, xebatê me, qedera me ne. Mana wêna demekî em qedera xwe bi destê xwe dinivîsînin. Ev zîhniyeta ku divê qedera wa bû di dîroka alema îslamê de ji bo ku desthildarê zalim weke îro, Însanê bawermend bixapînin, eqlê wa ji rê bibin, ev wana li hev aniya. Di jiyana pêxember de, di Qur'ana pîroz de tiştekî wiha tune. A din. Çi gelê ku heye, çi xebata ku heye, serkeftina wê ne liqayî rastiya wa bi xwe bi xwe re ye. Em eger bi ra bixwazin ku serkeftî bibin, divê têkiliyê me. Bi hev re li ser temelê rastiyê bin, li ser temelê wekheviyê bin. Wextê ku em ew gelê, ew terefê, ew kesê tifaqê de ku em dibê wela em dixwazin bi hev re muttefiq bikin, em cudahiyê têxine neqebeyna hev de, em hevdû cuda bikin û em ji hev re ne rast bin, Xweda Eze we Cela me serkeftî nake. Xweda ne mecbûrê tu kesî ye. Ema Xweda haşa bîla teşbîh gotiye ji min bixwazin ez ê bi we dim. Eger hûn bixwazin ez ê bi we dim. Ji bo xwestinê jî ji bo rastiyê jî divê em bi dil û can bi hev re bi wekhevî bi aşîtî bixwazin kî heta kî Xweda Eze we Cela bidin ba. Lewra bi tabîreke kurt û gundîkî wextê mêvan newê devê derî derî ve nabê. Kengî em çûne devê deriyê Xweda, me doza xwe bire devê deriyê Xweda, me hêvî ji Xweda kir, Xweda wê hingî me serkeftî bike. Bimêne di xêr û xweşiyê de emanetê Xweda bin, serkeftin, serkeftin, serkeftin.